Bînerên hêja hûn niha du wêneyan li ser ekranê dibînin. Li deverên din ên Sûrî yanî li deverên aram heger ku aramî peyda bibe gerek ev keçên han ya di dibistanê de bin yan behsa xwendina xwe bikin wê sibe çi bikin çi nekin yan jî di zanîngehê de bin siberoja xwe bifikirin yanî di vî temenî de ciwan gerek tenê bi vê bifikirin. Lê niha di bin kontrola hikûmeta veguhêz a Sûriyê de tam rewş berovajî ye. Û van her du wêneyan dibînin keçek jê zarok e kêmî 18 saliyê ye. Li Himsê hatiye kuştin û ya din jî hatiye revandin. Kê revandiye çawa nayê zanîn. Kê kuştiye çawa nayê zanîn. Ev jî ji ber nearamiya li heremên di bin kontrola hikûmeta veguhêz de ye. Doh bi şev çekdarên nenas li motosiklêtekî siwar bûbûn, gule berdan malên li taxa Wadî El Ezeb a bajarê Himsê. Di encama wê gulebaranê de zarokeke kêmî 18 saliyê hat kuştin û ciwanek jî birîndar bû. Şevê din li taxa Suryan a bajarê Helebê jî jineke ciwan a bi navê Lîmar Carûr hat revandin. Li gorî şahidan kesên nenas li erebeyekê bûn lê siwar bûbûn hatin Lîmar revandin û birin. Malbat û hevalên wê heta niha jî lê digerin. Li gor Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê ji destpêka salê ve li deverên cuda yên Sûriyê 957 kes hatine kuştin ku 30 ji wan jin û 21 jî zarok in.